Her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywit revin Dîniman û paliman her niştiman Dîniman û paliman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şêran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortinûn tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Êvar baş temaşevanên hêja. Em ê îro bi re bin digel bernameya xwe ya Rûpelên Jiyanê û xelekekî nû digel mêvaneke hêja û delal. Wê îro bi me re bi jineke çalakvan e. Belê jinê Kurd ji kem de xwedî kar û xebat in û rola wa di hemû awayên jiyanê de hene. Belê karîbûn mil bi mil pişta zilamê Kurd bisekinin û karîbûn gelek gava bavêjin û karîbûn di ber mafê jinê de bixebitin, karîbûn di ber mafê zarokê de bixebitin û karîbûn mala xwe jî birê bixînin. Mêvana me hêja û delal û çalakvana hêja Eysel Hacî. Tu bi xêr hatî hevala Eysel. Tu sax bî, xêrindar bî, gelekî spas. Êvara we te baş bî. Gelekî bi xêr serçava, em ê gelekî kêfxweş bin ku îro em ê demekê bi hev re berdewam bikin bi bi te re û bi temaşevana re û em bi hêvî ne gogê em sûdakê em bigirin ji vê dan û standinê û vê hevpeyvînê û em hinekî roniyê bavêjin li ser jiyana te yî borî. Belê hevala Eysel em kêfxweş in rastî tê bi me re bi îro tu mêvana me yî mêvanekî hêja û delal. Em kar fermo tiştek hebe fermo. Gelekî spas êvara we jî bi xêr serçava. Spas ji bo te jî, spas ji bo te jî. Belê hevala Eysel em karin bisekinin li ser pirsa xwe pêşî. Hinkî dikaribe tu ji me re biaxivê li ser jiyana xwe a zarokî, a biçûkanî, aborî. Dikare hinekî ji me re biaxive li ser jiyana xwe û tu li ku çêbûyê. Bi rastî min min nexwest ez kurtijiyanê bêjim ji ber ez dixwazim gogê em em di hevpeyvînê de em jiyana te xweşik nas bikin. Dikare hinekî ji me re biaxive li ser zarokiya xwe. Tu sax bî ser çava, êvara we teva bi xêr. Hêvîdar im hûn tev baş bin û dûrî êş û bela bin. Ez navê me Aysel Hacî, ez ji Qamişlo me, Rojavayê Kurdistan, ji Elhilêliyê çêbûme. Bavê me navê wî Nûrî Xelîl, ew qehwa ku wî hebû li Hilêliyê, belkî tev wîna nas dikin. Birayê me Şadî, Şadî Yaşar, Newzet Zîwer, xwehê me Samiya Gulşen Dûrsin, Li li Hilêliyê em çêbûn û wê wextê li wir wê wextê ev tiştê dîgîtêl û ev lîstkê ana hene tiştek wilo tune bû rastî. Zaroktiya me me bi ew bûkin ji. Bûkin çêdikirin cam wa ji me re çêdikirin diheşandin wilo hirî dixistinê pembo dixistinê. Me ji wa perça perçema perçê hebûn me cilkê bûka çêdikir me li wa dikir. Me bi heftoka dilîst me carna wextê dibû şev wilo tarî tirimbêl dihatin şewqa wa li ser dîwara çêdibû Me xwe wilo dînomîno dikir me digot ji bo sîka me çêdibû. Tiştê zarokî wilo me xanîk çêdikirin, me bi xanîka dilîst. Ev tiştê wilo bûn rastî û gidibû me me yeqîn nedikir, me bawer nedikir gi bibê şev em herin cîranên me hebûn carê em diçûn şevwêrkê wa û bi taybet cîranek me hebû Behiya mala Mela Elî li Hilêlî ew jî cîranê me bûn. Em diçûn cem ji me re çîrok digotin. Çîrokê wê pir pir xweş bûn û gelek dirêj bûn. Bi roja xelas nedibûn. Carê me digot ji bo Xwedê ka hinekî di ji me re bêj. Digot na xelas. Îşev herin malê razin û sibe me dîsa timam bikin. Bi rastî pir xweş bû wilo nehya îctîmaî yanî gelekî sosyal bû wilo xweştir bû. Li wir di warê civakî de bêhtir dan û standina me hebû, bêhtir em karîbûn bi zarokiya xwe em jiyana xwe zarokî em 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 wek dibêjin em bijîn. Ne wek zarokê me ana bi rastî ana em dibînin zarokê me ji vê zarokiyê dûr ketine. Ew lîskê me wê bibin wek folklorekê ji nivre ji me re, wê ji nivre wek kevnetorekê ji me re, ji nivre em çîroka lîskê xwe em zarokê xwe re dibêjin. Rast, rast wala. Belê fermo. Kerem bik tiştek. Gê tişt ba tema be em ê herin pirsa xwe ku ez dixwazim em zanibin te kengî ji dev Qamişlo berda, kîja sal bû tu dûrî Qamişlo ket? Ez di havîna 91 di ji Qamişlo derketim meha heft bû. Ez derketim bi rastî hinek astengî çêbûn heyas giham va dera. Merov bi rehetî nayê bes em gihan. Û li vir sal bû sal sala 91 91 bû. Demek baş, demek demek dûr çûyî ku tu ji de Qamişlo derketiye. Erê wele û ez du car ya sê car ez sê car hatime Qamişlo. Bes ev bû 17 salê me ez nehatim Qamişlo. Rastî ez min gelkî gelkî bêriya Qamişlo lêliyê kirî û min bêriya xwe yê xwe teva kirî nehîle ez bigirîm. Ev gelek sal çêbûn min kes ne ji wan nedîtî rastî min pir pir bêriya bêriya teva kiriyê û bêriya Hilêliyê û Qamişlo bêriya teva kirî. Welat şêrîn e, welat şêrîn e nexasim cîg mero lê çêbûbê û lê mezin bûbê û bêranînên mero lê hebin û ew bêranîn jî dibin wek xewna ji mero re bi rastî em çawa bikin belkî ne yek ne bi kêfa xwe û kêfxweşiya xwe ji welatê xwe bar dike û derdikeve û dema te ji welat derket te bar kir û te karîbû alîkar bû çalikvan be bi miletê xwe re Ev jî kê tiştekî gelekî baş bû. Belkî tu li welat maba te nikarîba bi alîkarî miletê xwe kiribaya wek ku ana tu vî karî wê xebatê dike. Belê Eysel tu karî ji me re bêje bê çi astengî di xerîbiyê de hatin pêşiya te? Nexasim dema te hat wê demê belkî penaber û xwendî tune bûn wek ana ka ku em tên derdorê me giş kurd in ê ji bajarê me in ê ji deverên din in. Ê te wextê dema te hat belkî kêm bûn, gelekî kêm bûn. Çi astengî wê demê hatin pêşiya te? Erê wela gelekî kêm bûn. Bi rastî wextê em em hatin em ketin ew kamp jêr dibêjin wextê me ro nih tê û ez 11 sala li li Qamişlo mam ez bi hemil nebûm ez hatim ketim wê kempê mehek min û ez bi hemil bûm. Ez Ez gelekî aciz dibûm. Ez gelek digiriyam. Got çilo yanî di nav wa tev hisreta wa bû zarokek min bînin û hewqa sal nebû ez hatim ketim vî ciyê û ne kesî me heye û ne kes li dora min e û ez ji ber wilo jî belkî ez wilo fikir û tişt ez acizî ez gelek nexweş ketim bi hemlê xwe. Herol misteşfa bûm û cê bavê roj jî di nav cê xorta de bû ne cê ne cê aîlat bûn. Ez hertim bi tenê dimam. Carkî ez derketa ma ez ber derî diketim îsaf dikirin. Wilo min gelek min gelek nexweşî dît. Xwarina wan ne li gor me bû. Me hîn wilo ew xwarin nedîtibû. Piştî wê bi sê meha cîk dan me baştir bû me karîbûm xwarina xwe çêkin. Heya pera jî nedidan me perê cixara tenê didan. Ez pir ezibîm ew çar mehê ewilî ez me qedand heya em em çûn ciyekî di piçkî baştir bû û dûra em hatin me îqame stand û ji me re cî derket xanî derket. Kes tune bû em kes tune bû alîkariya me bike ziman me nizanîbû me zehmet bû gelekî erê ez pir kêfxweş bûm wê zarokek min di birê dibê bes ez tenê bûm û yekî tenê li welatê xerîbiyê pir zehmet bû yanî. Piştî piştî wêna hinekî em Me xelk çilo bavê roj çû çû medresa ziman û hinkî xelk nas kirin. Bi rastî li vê de me nerî nêzîkî me Kurdin Kurdê Kurdin me hene ê Başûrê Kurdistan pir pir baş bûn. Kurdê me nî Êzîdî bûn û çend Kurdê me nî dibûn ji Zaxo ji Dihokê. Rastî gelekî bi kêrî me hatin û dihatin cem me tiştek lazimî heba wilo texsîr nekirin ji me û wê wextê jî televizyon tune bûn ev qenewatê kurdî danî erebî wilo tiştek tune bû em mektûb bûn telefon tune bûn telefonê evê evê dibûn ew telefon jî pir biha bûn me nikarîbûm carê bi ehlê xwe bi kesî re biaxivin. Mektûb bûn gicarkî mektûb dihatin em gelkî kêfxweş dibûn ew mektûb dima destê min de ez diçûm û dihatim min dixwend. Qutbirîn bû berê yek derdiket Ewropa wek yanî gelekî gelekî wek ji hev qut dibûn yanî gelekî xem dikişandin. Belê belê dikar berdewam bikim. Xem dikişandin wek te got mobayl tune bûn telefon tune bûn wek te got mektûb bûn ew jî heya mektûb digayekî belkî merezî bû. Merezî û vedkirin carna me sûret dişandin sûretê me nedigihan tiştê wilo çêdibûn yanî carna carna sibeha ez ranedibûm ji nav cê xwe bavê roj digot çima tu ranabî min digot ez ê rabim çi bikim ez ê rabim herim ku ji ber ê min ji bo hemlê min jî nikarîbûm herim ti dera medresê û a ziman û Carna mektûb dihatin digo wer wer çi tiştin xweş hat, çi tiştin xweş hene. Vê piştî wê wextekî em diçûn me dikanik ereba hebû em diçûn carna me vîdeo filmê erebî mesrehî me tiştê wilo ji cem tanîn. Me heftîkê ji xwe li wan nerî û me dûra şêr dibir me me dîsa heftiya di me hinik ditanîn. Me wilo derbas dikir. Hin bi hin heya qenewatê erebî çêbûn û MBC hat piçkî wilo wensa me çêbû. Piştî wê ca roj çêbû min yeqîn nekir roj piçkî bibê çend meha bû pênc meh min got divê ez herim divê ez derkevim. Me ew dibir rewda û ez diçûm medresa a ziman û ez diçûm cê dirûnê jî. Cê dirûnê Ana em ê bên ser warê te yê xwendinê jî me bisekinin. Belê ana di kampa jî ma cê yani kes ji Kurdê ê ê Kurdistana Sûrî li derdorê te tune bûn. Bes ew Kurdê Başûr û Kurdê Bakur tenê bûn. Bes ê ê Başûr bûn. Ê Bakur jî hebûn negi tunebûn bes me kêm wan nas dikir. Bes ê Rojava Hew ez bêjim du aîle bûn, hew ne zêdetir bûn. Yek ê bêtir nêzîkî me bû yanî ew me em em û wa bi ser hev diçûn û dihatin. Zehmetî di ziman de ana ka gelek li pêşiya wê jî zehmetî di ziman de jî ana rastî wê hebe ji ber hûn çûn kes û lo tune bû. Bes dikare ana ka dema ku tên kîjan welatê xerîbiyê berê me didin medresê xwe dibistanê wa. Dikare hinekî ser rola xwe xwendinê ji me re biaxive. Xwendina te li Danîmark. Em wê wextê ewilî em çûn ji bo ziman em em fêrî ziman bibin. Wextê em em fêrî ziman bin hebû hebû li. Wilo dirûn jî hebû. Îca ê min min xwest min his kir ez herim dirûnê û ziman bi hev re û cê zaroka jî tê de bû yanî min lawkê xwe jî datanî û ez çûm cê ez çûm ji bo ziman jî û diçûm cê dirûnê û dûra min dihat lawkê xwe dibir. Wê wextê trimbêl jî tune bû em bi basa diçûn û dihatin. Bi du basaz diçûm bi du basaz dihatim. Em heya mielimîn fêrî ziman bûn dûra dûra ez çûm wilo min a zaroka xwend ji bo ez di rewda zaroka kar bikim. Gelkî hij zaroka dikir ji ber li li Qamişlo jî ez mamosta a a îbtîdaî bûm a zaroka. Min gelkî ji zaroka hez dikir. Li vir jî min ew xwendin kir û ez li vir min li vir kar kir. Rewdak li ber mala me bû. Ez pir kêfxweş bûm giz bi zaroka re me. Û di riya wa zaroka re me xelk gelek nas kirin, dê û bavê wa çûn û hatin û çêbû wilo me xelk gelek nas kirin û mişkilê xwe carina ji me re digotin tiştê xwe di wê riyê de îca min erî gelek tade li jinê tê bêtir jin jin tadê dixwe û zordarî ser heye. Belê ana ana tu te ansetî li medresa li Qamişlo te kir. Tu kîjan dibistanê dida û xwendina te yanî tu heya sefxas te xwend ya tu çû zanîngehê? Walla wê wextê lokalê lokal jêr digo wekalê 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 belê. Wekalê tijbîr kiriye. Erê walla wekalê bû ca ez te dî ne ûlo ne mero ne sabit bû hecayê mero şandin medresakê. Ez çûme min li Hetîn dayê li Hetîn li Salih Ebdê li Dayê sereta yani ê îbtîdaî. A îbtîdaî û li Seqer Qureyş Seqer Qureyş û Şerîf Redî a talî Şerîf Redî bû. Hetîn wala nemazam gelek medrese ez geriyam. Baş wayî hîn hîn tên bîra te ev navanaya maşallah xuyayî. Dema ku hîn nişê mero heye piştî veqey sala jî van ev nav giş li bîra te ne. Belê tu xwedî soz tu xwedî soz hîn. Na inşallah gelek mabe inşallah gelek mabe gelek mîne. Belê temaşevanên hêja em gelekî kêfxweş in ku hûn îro bi me re ne digel van silavê ku hûn dişînin jî. Em kêfxweş in ku hûn amade ne bi me re û û silav û rêzê me ji wek gişa re jî hene. Û em hêvî dikin ku îro em demekî xweş bi hev re derbas bikin û bi mêvana xwe hêja û delal Eysel re Hacî re em biborînin. Belê Eysel dikare berdewam bike ku tiştin di alî xwendina Danîmark li cem te hebe? Xwedê ew bû xwendin piştî wê me xwend piştî wê xwend bi kar kir. Te kar kir. Te di warê jinê kar kir. Piştî wê di karê xwe de me jin û wilo nas kirin û û tiştê bi war çê dibin û tiştê tê serê wa û wilo hin bi hin ez ketim ew ev warê mafê jinê de. Warê xwe bexş wilo warê jinê bêtir me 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 gelek alîkarî bi war dikir gelek em diçûm carna yanî carna ez diçûm bajarek di û bavê roj jî bi xwe dibir ji bo ez hel bikim ji war ez alîkariya wa bikim yanî. Ev te di warê jinê de li wir kar kir te di ber jina kurd de kar kir yar yan di ber jinên wan de rade? Bi xwedê kî bana ji min xwestiba alîkarî min alî wa dikir. Yani alîkarî ji jinê Danîmark ji kê dihatin daxwaza alîkarî ji te dikirin. We çi rengî te alî wa dikir? Yani te di rêxistina de te kar dikir, rêxistin ku we hebû, tiştin we hebûn di ê jinê de? Wê wextê tişt tune bû, wê wextê ti rêxistin tiştê wilo tiştek tune bû. Me wilo alîkariya wa dikir. Dihatin ji mir digotin em em bi hevdûr diştexilîn ser tiştê wilo ji mir digotin em di wilo ti rêxistin tune bûn me wilo alîkariya wa dikir rastî. Ez ê gotina te bisekinînim Şêx Mûsa Elî dibêje wela min newerê şaşê ansê Eysel ورجعتينا تقريبا 45 سنه ايام الطفوله في مدرسه صقر قريش افالت صقر قريش دبێژێ gelekî بخêr jêrê û ji hemû temaşevana re em kêfxweş in ku îro bi me re berdewam bin. Ez jî ez jî pir pir kêfxweş im Xwedê wilo ez dibêjim belkî ana ez li nîvê hilêliyê me û ez pir ji te va hez dikim û ji hilêliyê gelekî hez dikim û. Bi rastî ez ez gelkî kêfxweş im bi we. Bi we Em jî kêfxweş in, em jî kêfxweş in tu mêvana me yî û em kêfxweş in ku îro tu li pêşiya temaşevana yî û em karibin li ser xebata jinek çalakvan ku rola wê hebû, karîbû alîkar bi di ber jinê de û di ber zarokê de û di ber miletê xwe de karîbû alîkariyê ji tiştê ku jê bê karibe alîkariyê bike. Gelekî cih kêfxweşiyê dema ku em jinê xwe Kurd wilo em dibînin bi vê zanebûnê. Belê te te rola xwe xwendinê got û em ketin rola warê mafê jinê de jî. Mafê jinê ez bêjim te berfirehî belkî te tê dikar kir. Erê me me em çûn xwendinekê jî me Em em ana ew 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 warê te tê kar kir Eysel Eysel te te di warê jinê kar kir yani ew warê ku te kar kir dima ber mafê jinê de ew çi alî bûn ê hûn ser disekinîn di çi warî de hûn li ser disekinîn? Em tiştê nefsî bûn Tiştê meselen zordarî bû, zordariya a nefsî, a laş, a a a madî heme unif yanî unif heme şiklê wêna. Em çûn me xwendine kir me me diplom stand û em bûn wek wek pirekê yanî em wek pirekê di neqeba wa û neqeba ê êg êg profesyonal in di vî karî de yanî. Yanî me rê pêşwat kir, me rê pêşwat kir bê divê herin ku cem kê û her tiştek kî wê alîkariya wa bike. Ji ber her tiştek cida yê li vê dekê her ca me bi vî rengî alî wa em alî wa dikin heya niha jî û em Em ji xeynî wêna jî ji xeynî ew em em yanî em karin bêjin beşek ji ji vê ji vê mentiqa me yê. Em me ewlî alîkariya wa dikir bes me nikarîbû em zêdetir firetir alîkariya êdê bikin. Bes dûra em çûn me Me komela gidi çêkir ew komele Helbet helbet dema got te alîkarî dikir hevalên te bi te re hebûn berî di komelê ava bike. Gavin we hebûn hûn jin giya bûn hev we karîbû ev vî karî hûn bikin dû re we komele ava kir. Jinên bi te re Kurd bûn yan Danîmarkî bûn? Ev ev jinek ev jinek Ereb ev jinek Ereb ev tişt çêkir rastî û em em hebûn em 19 19 nasyonalîtît bûn. Em no, em 19 şikil bûn. Kurd bûn, Ereb bûn, Dan, Danmarkî, Pakistanî, gelek gelek şikil, Efrîqî bûn. Piştî wê me xwendinek dikir, em komelek diçêkirin, ew komele bû bi navê bi navê Xuhê Didê Xuhê Didê Zordariyê û û çavkirinê. Yanî tedî ew dibêjin bi erebî ضد العنف والرقابة الاجتماعية a ser jinê. Em didê wê yanî. Ana navê em Tundûtûjiya dijî jinê û çavdêriya li ser wê. Çavgiriya li ser wê. Çavgiriya bi xerabî. Çavdêrî. Çavdêrî. Xerabî e. Îca em ana di wî warî jî dikin ew îca ew war ew ser yanî gişî ye dewletê gişî ye ser welat tevî ser welatê Danîmark tevî em karin kar bikin ne bes cê me tenê. Ew destpêka we ew bû we dûr komela ava kirin. Belê temaşevanên hêza hêja em kêfxweş in got dîse em bêjin û me re ne û rêz û silav ji we teve darin. Silava ji hevala me Eyser re dişînin jî. Em em jî silavên xwe ji we dişînin. Em kêfxweş in. Em dixwazin ku em navê we yek bi yek bixwînin em em derfeta me hebe ji bo ge em em kêfxweş in bi amadebûna we bi we re bi me re û temaşe gil me temaşe dikin. Vê demê gim hevre bin gelekî bixêr ji wa re jî û ji mêvana me Eysel re. Belê Eysel we çi karî bû hûn wek wek munezemete ku me ava kir a jinê li wê derkê munezema we navê wê çi bû we çi karî bû bike we çi karî bû gava bavêje. Gelo we karî bû hûn xizmetê ji jina Kurd jî li wê derkê vê dawiyê jina Kurd hat bi alî we de. We karî bûn ti gava bavêjin? Erê wela me gelek em em alîkariya wa dikin bi rastî. Bi taybet bi taybet ev wextê ana. Ez karim ji te re bêjim ev bû şixulê du meha min alîkariya çar heba kiriye. Carna hinek dibêjin û ev caro ji hinkî xeter karê jinê me ji me berdê û tiştin wilo yanî dibêjin zilamê me tu zanê yanî çilo nipiçkî fikrê wana. Bes rastî min tiştek wilo nekiriye bilekis ez wa bêtir wa bêtir digihînim hevdû ez bêtir nav wa xweş dikim. Ev di meh bi rastî ev çar heba yanî nav wana elhemdullah dîsa vegeriyanê û xweşî çêbûyî di nav wa û Dûr poşman bûne, dûr poşman bûne. Dûr poşman bûne, me nizanîbû, me nizanîbû me fikra xelet ser te standibû. Heya ji me tê em jî em em dixwazin ew zarokê xwe di jiyanik xweş de bijîn, dûrî hev nekevin, mişkilê mestir nekin, bes wextê bigihê mişkila lêxistinê bi rastî û tiştê wilo em wê çaxê em nikarin tiştekî bikin. Ca em em dibêjin wextê ûn bixwazin em karin we bişînin cîna alîkariya we bikin û ûn bixwazin nexwazin jî li cem hev bimînin wê çaxê dîsa ême em em nikarin tişkî ji wer bikin ûn rê nas dikin ew xwe îca wê bikin. Piştî bi rastî piştî me dev ji şixulê xwe nî rewda jî berda ji ber ki carekî yek evê serxweş ez avêtim û wilo irtîcac dîmax mir çêbû û dirêj kir û serê me Selam inşallah. Selametî em ê bên em ê bên birkî ev di hevpeyvîna me de wê em ê em ê bên ser vê bisekinin. Piştî wî min dev ji xwe berda ez gelekî ketim vî karê evê jinê mafê jinê û û ê munezema menî însanî me çêkirî. Aha te munezema xêrxwaziyê di kar kiriye. Tu karî hinkî ji me re va te vê rêxistinê di kar kiriye, rêxistina xêrxwaziyê. Tu karî hinkî ji me re ser biaxive û biştane. Ev munezeme rastî yek ji Kurdê menî Başûr e, navî Bengîn Silêvanî ye, ji Duhokê ye. Wîna ev munezeme çêkir û wextê çêkir hîn destpêka wê bû hîn berî xelas bike em bi hevdû re axivîn gelek carî û min gelkî xwest min got ez ez pir ji vî vî karî hez dikim û ez bi te re me û bavê roj jî rastî em em ji destpêka wê de em pê re bûn û ew bû serkêşê wê ew bû serkêşê wê û ez ê bi dû serkêş di yanî ê alîkar û bavê roj jî me re bû em çend heb bûn em hindik bûn me me di wê wextê de Şingalê wilo çêbû ew DAIŞ ketin Şingalê me me ciyek girt belaş dan me û me gelek tişt dan hevdû. Tu çû Kurdistanê yanî ana li gor tu dibêjî tu çûyî Kurdistanê we. Na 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 me li vir wilo kir. Me we li vir wilo kir we alîkarî dişand Şingalê îca. Me me alîkarî li vir da hev me me çend meha me alîkarî da hevdû û me xist şehnê mezin ev şehnê her şehnik ji 15 heya 18 ton bû. Me dişand Kurdistanê ew kempê li wir çêkiribûn ê Şingalê ketibûnê û piştî wê Kobanê jî wilo bû me şand ji bo ê Kobanê me nikarîbû em têxin Qamişlo, em bişînin Qamişlo ji ber bi rastî gelek astengayî çêdibûn. Me me çiqasî me muhawele kir çênebû me şand wa kempa. Ew kempê li Başûrê Kurdistan ê Kobanê bûn, ê Şingalê bûn me me çar şehn şandin. Her şehnik jî bi rastî ji 15 heya 18 tona bûn, cilik bûn, cilûberk bûn, pêlav bûn, ev kurtiyê ê evê hindî kaba bûn, gelek gelek pir tişt bûn yanî. Cil we, we cil şandin, xwarin we nikarîbû alîkarî kiribaya. Na, ewilî me ev cilik û ev tiştê wilo me şandin. Ji ber bi rastî li vê de wilo kesî dibêje alîkariya me ro bi pera bike tune tune ye. Em ev jinê vir me her her heftî me ev jin tev me xwe da hevdû me diçû me dixistin kertona û me em gelek pêr diwestiyan. Hikûmeta Danîmarkî alîkariya bi wer dikir ku hûn vî tiştî bikin. Yan yan we xwe bi xwe alîkarî dida hev? Em jin em jin me me xwarin çêdikir me li sûkê difirot. Me xwarin çêdikir em diçûn wextê carekî şevek heba tiştek heba. Em diçûn me xwarin çêdikir, me difirot, me pere distand. Ev pere me da heqê wê şehnê. Em cîk wilo kevin heye, em her mehê sê carî min vedikin, ez dirim ber ew perê wa sê roja ji mer tên, em bi wa pera yanî em wa pera dişînin carî. Piştî gi ew şehn me şandin çar heb, em fikirîn gi em gelek pera li wê şehnê didin. Ji bedêla em hewqa pera li wê şehnê didin û em cilkê kevin dişînin, em karin tişkî di bikin. Em nema wa cilka dişînin, em ê pere bişînin û wa pera karin bidin wilo bi selê xwarinê meselen ya derman ji hinkar lazim bin, tiştên wilo bêtir pêwîst bin ji wan. Îca me karê xwe hinkî wilo guhertin tê dikir. Ev eleqetê we bi rêxistinên Kurdistanê tune bûn wextê we ev kar dikir, we bi war dan û standin nedikirin, va me şandin û li wir hûn bela bikin. Yanî bi çi awayî dihat belakirin digiya Kurdistanê, kes tune bû ge bigire her pêşiya wa şehna û bela bike. Belê me du cî vekirin, yek li Kurdistanê û yek li Qamişlo. Me ji war got ew jî wilo lijna xwe çêkirin û vekirin li wir. Me Komît we çêkirin. Em dûrî partiyan rastî, em dûrî tiştê wilo em bi war kar nakin. Em halê kesên serbixwe ne. Hûn kesên serbixwe ne. Me ehlê xwe dît, me nas û dostê xwe dît, me got hûn ê vî karî rabin. Ew diçûn pêşiya şehne wa tanî, wa li xelkê belav dikir, xwe bi xwe yanî. Ruxsat didan we Danîmark ruxsat dabûn we hûn karibin kar bikin bi azadî di Danîmark. Li vir em karin û danime û em her tiştî bikin em karin bikin yanî em bes çilo li vê dekê wilo em nikarin bi wî rengê ki tibêjê em karin wilo gelek pere bişînin û tişta wilo em nikarin ji ber mixabin kes alîkariya me nake. Ew wek min ji te re got rojna ku em carkî xwarinekê çêkin em bifiroşin ya em tiştin kevin Ji keda we bû, ji keda we bû belê. Eysel Şêrîn wankî dibêje هل كانت نعم المساعدة مثلا خان بيجي شيرين دبيجي المهم هل كانت تصل هذه المساعدات لأيادي أمينة لتوزيعها لمن يحتاجها دقيا كسي يعني دستي كسي. Ya destê êg rastî mihtac bûn, êg rastî pêwîst bûn. Ji ber ew kes, ew gelkî baweriya me bi wa kesa heye, ew kesê gil wir digihînin. Carna em dişînin jî em nikarin bêjin em tişkî gelek dişînin wilo ji ber em rastî nikarin. Li gor li gor we bû, li gor tiştê we kir, belê tişkî gelkî baş bû. ماموستا عبد الخان تلداري دبيجي دبي نعم المساعدات التي ارسلوها وزعت هنا عن طريق مؤسسه البرزاني الخيريه على ما اظن. دي بلكي گیا دستي مؤسسه خيرخوازيه برزاني وان بلا كر افكاري بو نا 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 ابدا نا ابدا ما ندات منظمه وما ندات افي خيرخوازي. اسكارم بيجم كچكا خوامه وچند هوالي وينن. Me didawa wana nav dinivisandin digo xelkê ev pêwîstin me digo ûn bêtir zanin wana ew didîtin meselen wana nav datanîn didan wa Fener Mehmûd me çend carî dayê di wî jî min digo ne hewcî tu bêje yanî المهم hema bes tu bidê ev feqîr û hejarê tu nas dikê. Şêrî Xorşîd belkî layê apê Mele Mistefa yê Hilêliyê meselen çend carî didan wî, wî nadida. Wilo tiştin hindik hindik li gor xwe yanî me dişand. Me pere dişand ji war wilo tiştê wek meselen zeyt û birinc û girar û tiştê wilo yanî dikrîn û savar wa û tiştê wilo didan wa. Meselen dermanik jî yekî re lazim ba. Em carê tiştê wilo dikin, tiştê li gor xwe em dikin. Di rojiyê de, rojiya par Mamoste Ferhad Dirê'î, belê, Mamoste Ferhad, Mamoste Ferhad Dirê'î, em spasiya hemû temaşevana dikin û kesê ku gijmar dişînin jî, Mamoste Ferhad Dirê'î dibêje jina Kurd herî serbest, serbestirîn jinên Rojhilata Navîn in, navîn e. Bi hêvî me xwişka Eysel dest deyne ser sedemên ku zor û sitemkarî tê serê jinê. Ne piştî girtiya jinê, ne piştgiriya jinê. Ne piştgirtiya jinê yan piştgiriya jinê bi tenê û gelo çi bandora civaka Danîmark li ser jina Kurd heye? Silav û rêz xwişka Yisra Can. Gelekî bi xêr Mamoste Ferhad Rêyî. Ez bêjim belkî giya te bersiva wî na. Mamoste Ferhad dibêje pirs dike vê pirsê. Dibêje bi rastî min gelekî fehm nekir dibê çilo ne enû bes zordarî Dibê ne piştgiriya jinê tenê bike, ne piştgiriya jinê bi tenê û gelo çi bandora civaka Danîmark li ser jina Kurd heye? Dibê çi bandora wê, çi tesîra mujtemeyê Danîmarkî li ser jinê heye? Xwedê ez ne bes piştgiriya jinê tenê dikim. Ez Belê te karê zarokê jî kirî û em ê hîn bi hevpeyvînê dibên bes belkî em li ser rola jinê sekinîn mamoste Ferhad ev pirs kir. Bes dibêje hîn em di warê jinê de dibê çi bandora civaka Danîmarkî heye li ser jinê? Bi rastî carna hinek dibêjin dibê li vir mafê jinê bêtir e ji ê zilam. Ya mafê zaroka bêtir e, ya mafê heywana kûçika bêtir e. Ev ne rast e, ev ne rast e. Li vir mafê însan e, mafê însan, heqil ferd wek bi erebî dibêjin. Yanî mafê teva wek hev e, maf ê teva ye, nefsa maf e ser jinê û ser ê zilam û jin û zarok hemû nefsa maf e. Bes ji ber li cem me li wa dera ev maf tune bû hundayî bû ê jinê ew wana digot inu na mafê jinê tune ê zilam tenê wilo li berçav bû yanî. Ca li vir dimînin dimînin ecêbmayî gidnerin jin mafê wê heye û huriyeta xwe distîne serbest bûye wilo ji wa werê gi maf dani jinê tenê na Qanûnek heye, qanûna dewletê Ewropî tevî mafê jinê diparêze. Mafê jinê diparêzin û rastî hey heta bi dewletê Ewropî jî hene dîsa nefsa zilama zilam dîsa nefsa wa zilama li vir hene hene bes kêm in. Dîsa li vê dekê gelek jin hene tehde li wa tê zordarî li wa tê heya bi ê Danîmarkî ya. Ewilî rastî min nizanîbû me nizanîbû ku Danîmarkî jî hene ê ku wilo tehdeyê li jinê xwe dikin me nizanîbû. Piştî em ketin mujtemeyê Danmarkî me nerî em ketin va ev xwendina û me em ketin mafê jinê û ê zarokê me nerî û rastî yanî ew jî ew jî gelek ji wa wek me hene zilamê wa tehdeyê Ew me jî li cem wa jî heye wek em dibêjin me jî me şerqî û li cem we jî li Danîmark heye. Ew jî heye û û du re jî em bêjin nefsa ew ê me nî wir hatine vê de jî îca nikarin dikin û nakir nikarin teqebula vî tiştî bikin gijin jî mafê wê heye gijin jî insan e wek wîna nikarin ca dibêjin çi hû jin huriyeta xwe standiye û jin serbest bûye û jin wilo dike wilo dike ew bi xwe ne wilo ye ew zilam jî divê piçekî ji xwe daxê piçekî daxê bê ez jî hatime welatek di ez hatime welatek di. Ne hevala Îsel gelek ne ev ji bo hatin welatek din gelek rêzgirtin navbera jin û mêr de hebe gel welat be yan welatekî din be. Dema ku mêr rêzgirtinê ji nêr bike û wê wek hevala xwe pêr bide û bisîne û jiyana xwe berdewam bike ez bêjim jin bi taybet jina kurd bêhtir girtiya mala xwe û zilamê xwe yê dema bimîne ku zilam rêzgirtinê jêr dike. Ev rast e. Ez jî ez jî bi vê bi te re me ez jî vê dibêjim. Bes çilo ez bê divê zanîbê hatiyê welatek di gi qanûn heye. Li cem me qanûn ne bi ne bi sefa jinê re bû ne bi jinê re bû. Bes li vir qanûn heye. Wextê gi ew tehda gi li wir dikir li jina xwe. Kesîn cêr nedigot çima tu vê tehdê dikê. Gi li şar'ê hinka bidî ta yek li jina xwe dixê ya li xwa xwe dixê digo aferim ekîd tiştek xerab kirî lêxîn. Bes li vir ne wilo ye. Divê zanîbê li vir hatî dewletik di nikarê vê tehdê bikê. Li vir hikûmet heye, li vir qanûn heye wê wî bigirin, wê têxin hepsê, wê gelek tişta bînin serê wî. Wê jina wî dûr bikin, zarokê wî jê dûr bikin. Ez ez vê nadibêjim. Ev çepî li cem me çêdibû wek dibêje çepî wê eksî wê bû li cem me zarokê ji jinê dihat distandin. Jin dûrî zarokê xwe diket li vir jin karê bêtir zarokê xwe bi. Û em em hêvî dikin ku em dîsa wekeviyê dixwazin wekeviya çi? Wekeviya di hundir û di navbera jin û mêr de ew rêzgirtin di ber maf û erk de em wekevî wilo jin belkî bi zêdî wilo naxwazin. Belê mamosta Ebdilxan Tildarî dibêje mane jin jiyan e çi mişkile ye ku jin li pêş be. Belê em jî bi daxwaza jinê gişa ev e. Gotin xweş gotin xweş bes bi rastî vê got vê vêna kar bînin. Kar tînin belê belê. Belê gelekî xweş e. Belê Warê jinê bi rastî berfireh e. Gelek ji me re pirs tên jî biborin dema ku em negihîn em bixwînin jî Hesan Mehmûd dibêje Recil el-Kurdî أعطى الحقوق والمساواة للمرأة منذ الأزل حسب عقيدة الديانة الزردشتية يجب المساواة بين المرأة والرجل تحياتي لكم بلي قالك سپاس بلي راست دبێژ civaka me Kurdî ji destpêkê de Belkî mafê jinê didayê ve hingî azadî bi jinê re hebû ji hemû civakê derdorê me bêhtir. Mamoste Derwîş Ebdulezîz dibêje bil'ekis هذا بالعكس هذا في ألمانيا شرحت شرح شرحت وضع المرأة الكل هنا ببورن بتشكي خوندن ما تشيك بالعكس هنا في ألمانيا شرح شرحت وضع المرأة الكردية في بناء الأسرة والوقوف بجانب زوجها في العمل الجماعي دليل تحرر المرأة الكردية التحرر بنظر المرأة مع معتمد على المكياج والسيران نباور ماموستا بلي ايسل تجي بيش ام جن جبرولو نارين المجي بلكي هبن دبي وارده نهم وجن نهم وجن المكياج ودركتن بلكي جن جي صاك نا نا چلو زلام جي الخوم قاتن جلي خوشك الخوت كن وقتي درت كفن لەوەنتۆ خۆ دکن ڕیا خۆ چێ دکن پۆری خۆ خۆشک دکن دقوسینن هەر جارێ تشتێکی خۆ دگوهارن تشتێکی ئەو ژی ژن ژی ولۆیە ژن ژی وەک وایە. خویایê خویایê wek çi wextê gimele go go guneh g pantolon keçikê wel xwe kin go lê vegerand go ma bela keçika te jî xwe dikin go go bêxwediya an pê dikeve. Ev jî xuyayî zilamê me qey vî tiştî dixwazin. Êwe hûn ji xwe re hûn ê xwe xweşik bikin û derkevin û rûyê xwe biqusînin lê dema jin xwe mikyaj bike wê bê a mikyajî û seyranayî. Gi ew jin gi ew jin xwe mikyaj nekê gi li xwe nem qate bê û jina min li xwe nem qate ji xwe lê bine şikilê wê û niza yani wê henekê xwe pê bikin bine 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 filan kesî bine ma an yekê li şar'ê bînin bine bine bê çûlo xweşikê çilo ew xwe yani ew xwe wilo jî dibêjin wilo jî dibêjin mero îcamê wek xwe bikin. Em jî em naxwazin ku em dixwazin sînor ji her tiştî re hebe. Em rêzgirtina adet û teqalîdê me jî tiştên baş tê hene em rêzgirtinê jêr dikirin û em jî naxwazin ku em em gelek sînora bişkînin. Lê belkî tiştê ku jin dixwaze di hundirê sînora de jî belkî hinek civat jî qebûl teqebûl nakin vî tiştî. Em bi hêvî ne ku bi demê re guhertinek çêbibe û mafê jinê bigêdê û jin ne ew tiştê ku gi zêde dixwaze ez bêjim tiştê zêde ti carî jin nexwaze li gorî ji pêvî rêzgirtina wî di hundirê civaka wê de û azadiya naxwaze û ti carî ti carî jî jin jin xwe bernadê û dev dev ji zarokê xwe ji mala xwe wa bernadê gine gelekî gelekî zordarî hatibê ser. Belê. Belê rast. Em di warê jinê berfireh bi rastî gem bisekinin û divê em xelekek taybet jêr hebin ku em em li ser bisekinin. Belê em dixwazin nekî jiyana te em ser jiyana te em guhdanê bikin. Me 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 em di di hundirê alîkariya we a di hundirê başûr de û em me li ser got. Lê we komelekî çandî jî we ava kir we damezirand li Danîmark bi navê Komela Çanda Kulturê Kulturî. Dikarî hinek ji me re ser vê komelê biaxive? Rast. A me ewil me me destpêkê me çêkir a a Roja Sor Munezema Roja Sor ev a xêrê bû me em tiştê wilo alîkarî û tiştê wilo dişînin. Ana ez ana ez bû min serkêşa wê ev bû şixulê di meha ez bûm serkêşa wê sax bê û jinek di ew jî ji Qamişloyê ew jî bûye a alîkar bi min re bi rastî. Me em jin îca ketin pêşî. Û a di me îca çi me komelek çêkir ew jî roja sor komela roja sor e a kulturiyê bêtir me em jin in bêtir me cê dirûnê vekiriye em jina dielimînin çilo fêrî dirûnê bibin. Em gelek tişta çê dikin wek wek me wek niha di vê wextî de kîsê ev ê naylon nema kes bi kar tîne em kîsê ji qumaş çê dikin. Û ana em me dest pê kirî me ji xwe re wilo wek programekî daniyê ge em her heftî em ê çi bikin. Em carkî wa fêrî çilo meselen çilo sihabakê bidirûn, carkî fêrî çilo çepûnekê bidirûn, çilo blûzekê çêkin. Em vî tiştî dikin, em alîkariya wana bi vî Wek korsa hûn ji war vedikin, wek dewra wek korsa hûn ji war vedikin. Na ana ez piştî min dev ji karê ê zaroka berda ji ber serê xwe wilo em ana ew ew bûyî karê min ez saeta ser distînim. Di sisê hene li cem min tên em li vê de dibêjin praktîk wilo wek tedrîb yanî tên. Yek ji wana me li cem xwe danî me saetê şixul danê di Ewaya terziyê, terziya resmiyê ew anaka vî programî çêdike her her carê didê hineka yanî her carê ders wek dibê dersa didê pêşwa dike bê çilo bidirûn wê çilo fêr bibin meselen tiştekî bidirûn. Wek dewrê wek dewrê ji war vebûne. Wek dewreyê û em tiştê xwe didirûn em tişta hinek ji me Meselen bixwazin bêka ji me re 100 kîsî çêkin, em ê 100 kîsî ji war çêkin bi perê xwe. Û ev evaya em çilo dikin em her her salê em perê her yek îştîrakê xwe em perê xwe didin. Ew pere îca em didin em meselen em rokê em karin şevekê çêkin ji bo zarokê xwe kêfxweş bibin. Em lîstikina ji war çêkin, em wa derxin em wa derxin derekê em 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 va tişta bi wa perê xwe dikin yanî. Belê belê. Dûra jî alîkariyê gelekî dixwazin ji belediyê ji ber ez ana bi hinik beşek ji ê belediyê re ne emane li amê jêr dibêjin li vê de ez bi war kar dikim ez bi munezemak Danimarkî kar dikim evana alîkariya min dikin ez ez tişta pera dixwazim her carê ez perena dixwazim alî û beledî didê me rastî her carê em perê dixwazin didin me Em bi wa pera îca em tiştê xwe dikin. Me mekîne gelek ji xwe re kirîne. Ana mekînê me bûne 24 pênc mekîne. Me gelek tişt kirîne, me kirî meşxelek yanî xiya dirûnê. Gelekî baş e, baş e. Tişkî gelekî baş e, gavek gelekî giring e tiştê ku hûn dikin tiştekî xweş e bi rastî. Pirsek hatiye ez dibêjim xwarzê Cezrawî dibêje أخت أيسل بعد قدوم الشعب الكردي إلى أوروبا أصبحت تغيرات كثيرة وحالات طلاق بين الزوجين أنا متحير يا ترى ما هو الأسباب ما هو أسباب هذه الظاهرة دبێژێ پشتی هاتنا ئەوروپا gelek berdan çê dibe çi sedemê wê nane؟ Rast gelek çêbû ez ez sebebê wê nî bêtir em dibêjin li wê de nikarîbûn ew jin nikarîbû ew ew zilam dev ji hev berdin ji ber zarokê wê jê distandin li wir zarok ji heqê zilam bûn ti kar tune bû gibikê giherê xwe xwedî bikê wê biçûna cem kê Kesî wê tune bû, dê û bav xtiyar in, şixul tune, kar tune, pere tune, birê wê li alîkî encex zarokê xwe xwedî bike, jina xwe, xuhê wê wilo wê biçûna cem kê gelek dexit ser çê dibû, kepit kepit bi erebî dibêjin, ez nizam bi kurmancî ez bêjim çi. Heya hatin gihan vir gelek gelek tehde lê hat. Piştî gihan vir nerê ew zilam Hîn nefsa wî tibî ye, nehat guhertin. Ne go ez ê piçekî bêhna vê jinê derxim. Piçekî beraqa ew jî piçkî wilo. Gelo ey ser li sedem ji jinê tenê yê. Yanî hene ew jinê xwe berdidin, hene ew jinê xwe berdidin bi rastî. Ez dibêjim belkî ev jî sûc dikeve stê jinê de ev jî. Na adetik me heye gi jin û mêr nema li hev bikin, exlaqê wan ne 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 netebiqî ser hev, hevdû berdin dibêjin jin e. Hertim ew sebeb dikin jin. Ew ne wilo ye. Nema li hev dikin. Wextê jin û mêr nema li hev dikin. Exlaqê wan nabe wek hevdû. Li vê de ew zilam nabêjê ez hatime vir jina min jî bera piçkî serbest bê, bera herê karê xwe, bera herê xwendina xwe. Dibê çê nabê. Gelek hene jinê xwe dibê çê nabê tarê kar. Çê nabê tarê xwendinê. Ew jin ne ne ebî di wê di hundir di bimînê. Zilam gelek hene derdikevin nayên mala wek malê xwe wek adetê. Dirin digerin ser kêfa xwe, tiştê ser kêfa xwe dikin. Ê tu bikê nekê jin û zilam tu bikê nekê wê di nav wana di wê mişkile çêbibin. Carek Eysel Eysel ne li Ewropa tenê berdan çêbûyî ev şaştî hatî fêmkirin. Em dibînin li welat jî kê berdan yanî pir bûyî ne gil em bêjin piştî şoreşa Sûrê em dibînin welat jî kê bêhtir bûyî. Bes ev gelekî gelekî çav li ser Ewropa heyî. Dibêjin tê Ewropa xwe berdide. Yani ne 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 li Ewropa tenê ez bêjim ne li Ewropa tenê li welat jî kê berdan gelekî pir bûyî. Va li Ewropa va gelek em gelek in gelek hevalê me hene. Heya niha ka ev bû çend sal wela em bilekis em bi hev re ne û kesî em nedîtî kesî ji va hevalê me xwe berdayê ji ber tu nikarê bêjê tu bê hatine ê Ewropa hatine xwe berdidin tu nikarê vê nabêjê wek te got li welat jî wilo heye û li vir jî wilo heye bes çima wilo çavê wa ji ber li Ewropayê dibê ji wa werê dibê hatine vir û ji qalkê xwe derketine huriyeta xwe stendine bes ev şaş e bi rastî şaş e bi rastî ana li vir li cem we huriyeta stendine bêtir bêtir em dibînin em dinerin keçikê me li wê de bêtir derdikevin û bêtir tişta dikin û serbest in gelekî li vir wana xistine qalikekî çênabê hûn derkevin çênabê hûn herin vir çênabê hûn wilo bikin gelkî gelkî tehdê li wa dikin îca carna xelas difecirê di nav wan nema tehemûl dikin tu bikê nekê wê mişkile çê bibin wilo nek wilo nek wilo nek wê mişkile çê bibin. Belê. Nivîskar rojnamevan dibêje hel cemiyye letî ta'mel fiha Eysel Xan neşatat muayene fî fitret el korona dibê di dema korona de ev rêxistina ku te tê kar dikir komela te tê kar dikir çalakiyên wey taybet hebû. Em ser amenî a kulturî meselen em carnê carê em ser internet em bi hev re herkê li mala xwe em tifiqin em çi çêkin mesela em ê xwarinkê çêkin bi hev re em ê ser internet em ê pêxînin herkê kamêrê xwe û em xwarina bi hev re çêdikin ji bo piçkî em wextê xwe derbas dikin em bi hev re xwarina çêdikin em çi çêkin û çawa vîdeo vekirî heya em xelas dikin. Wekî dijî em diçin meselen xitiyar hene li vê de ew xitiyar nexweşiyê wa hene nikarin ew xitiyar nikarin derkevin herin sûkê herin tişna ji xwe re bikirin herin bimeşin yek jê ez ez bînim ser xwe ez dirim ji êxtiyar tişta dikirim her dişem ez dirim çi tiştê jêr lazim ez dikirim tînim cem jêr malê Her carê ez dirim katê ji mir telefon dike wextê ku bixwaze dibê ez aciz bûme. Ez dirim hinkî wa derdixim digerînim. Sê heb hene ez wilo her herkê ji me em bi hin kar derdikevin. Em wa derdixînin digerînin em çênabê em wa bibin derê gelek xelk hebin. Wilo em em tenê ne bi ware. Belê ev di warê îxtiyara dizbêjim belkî bes we te got me rêxistina roja sor jî me ava kir li cem we. Dikarî nekî ji me biştexile ser rêxistina karê we çi bû? Erê em li vê de wek min got em cilka didin hev tişta me dişand bes ana em nema wilo dikin em bêtir cê cîk heye em dirin tişta lê difiroşin ew pere em der ew perê em derdixin Em carê dişînin dişînin Qamişlo, dişînin Kurdistanê, em bê ew malê feqîrî dora we navê wan nivisînin, em bine bê çi ji wan bêtir pêwîst e, tiştê xwarinê ne, derman e, çi ne hûn ê ji wan bikirin li gor qeweta xwe yanî em nikarin bêjin em gelkî tiştê berfire dikin bes tiştê li gor xwe. Em li vir meselen şevek çêbû tiştek çêbû em diçin em dibê em ê em ê xwarina we çêkin ji bo em pere nabistînin heme ser yanî pişta me yî ti alîkarî bi me re tune û eva me nî dijî a kulturî ew jî em Eysel ana ana komelê yan rêxistinê ê xêrxwaziyê Danîmark tune ku hûn danûstanê bi war bikin ku karibin alîkar bin bi miletê me yî di hundirû de. Ê Kurdê me yê li Kurdistana Sûriyê Pir mane. pir zehmet e, zehmet e. Em nikarin. Her yek di riya xwe re encex alîkariya ya ji aliyê xwe bidê yanî nikarin bidin me. Bes em hin bi hin em dixwazin xwe bigihînin hinka em dixwazin ji belediyê gi beledî belkî di rêkê di alî me bikê em gelkî ser vê dixebitin yanî em dixwazin gi beledî alîkariya me bikê gi alîkariya me bikin carna wilo tişna tişkî bidin me em karîbin bêtir alîkariya xelkê xwe bikin kesê xwe bikin. Bi rastî heyan haka ti ew alîkariya wilo hîn nedane me bi dest me neketiye bes em em her ser vî tiştî em dimînin yanî em binarin îşallah Xwedê çêkê. Belê ji me re pirs tên gelekî ser jinê belkî disekinin. Guhar Mamo silav û rêzê me jêr e. Dibêje jinên me Kurda neyê verê ne mafê xwe mafê xwe dixwazin mafê xwe dixwazin biparêzin. Mêrê Kurdên mêrê mêrê Kurdên me hewî tenê tenê ser jina xwe û civaka me de qebûl civaka me de qebûl e. Ev ev jî sor Sosretî, ev jî sosretî bibûre ew bi kurdiya aliyê belkî Sofyetî ez dibêjim, ez dibêjim hevala me ji wan aliyê hevala me Gohar Mamo silav û rêzê me jêr e. So silav û rêz ji bo cenabê we gelek silav û rêz ji bo cenabê te jî hevala Gohar go û ji bo pirsên we jî û ji bo ku hûn bi me re berdewam in temaşevan tev dî ê ku îro bi me re ne û silava dişîne em kêfxweş in ku îro hûn tev bi me re ne. شيرين وانكي دبيجي ماذا بالنسبة للغة الكردية هل حاولت السيدة تطوير التطوير منها هناك وإبرازها في المجتمع الهولند الدنماركي؟ دبيجي بجبو زمان كردي جي قالوا مسر زمان كردي سكني و, و Ti rola we di zimanê kurdî de hebû ku hûn li li Danîmark? Xwedê me carkî rêxistina me me vekir me ji bo ziman vekir zimanê kurdî. Rastî çend meh bûn Kurdê me hinkî mişkilawa hinka digo divê soranî bê ew nivîsandina a wek erebî hinka digo divê latînî bê Em gelkî heyirî bûn, me nema zanîbû me çilo dikir nema fêde dikir yanî. Me vekir Kurdê Iraqê ew berê soranî bi kar tînin gelek ji wan bes Kurdê me yê ê Kurdistana Sûrî û ê me yê Kurdê me yê Kurdistana Tirkî, Kurdê Bakur û Kurdê me yê Roj Kurdistana Rojava bêhtir em latînî em bi kar tînin. Ji ber wilo belkî hemû Kurd jî kê di nav dikevin nav hev di civakê Ewropî de ez bêjim. Belkî Rastî ev çêbû mixabin berdewam nebû. Me xwest em carik di em me xistî programê xwe dîsa em dixwazin carik di dest pê bikin û em hêvîdar in vê carê tiştek wilo çênebê bi rastî em dixwazin îca em çilo bikin em her du renga bidin. Her du reng. Soranî, a soranî jî û a latînî jî. Ji ber cara di me We derfet ji cem ji cem Danmarkê anîbû yanî hiştin hûn vî karî bikin wekana. Ew medrese medrese dan me her roja şemiyê zarok diçûn. Erê wala. Baş e gelekî gelekî pîroz e. Baş bû bi rastî em pê kêfxweş bûn bes neçû serî mixabin. Em hêvîdar in em carek di bikin û herê serî. Bes em li vê de rastî em em gelkî gelkî zimanê xwe em qatene û em dibînin yanî zarokê me elhemdullah valay lawkê me roj bûyê sihafî ana û zimanê înî kurdî rastî perfekt e. Ana cana ez diaxivim ez gotinê erebî diximê em hîn hîn ew gotinê erebî di nav gotinê me de ne. Ê wîna ew gotinê erebî naxê rastî. Yanî zimanê zarokê me safî ye. Belê. Xweşik diaxivin. Belê. Belê Eysel we çalakî di warê jinê gelekî kirin. Çalakî te di warê zarokê jî hebû di ber zaroka de. Di karê we hebû. Zarok zarok em wek niha berî niha min got em ji war gelek tişta dikin. Meselen eydik eydik Danmarkî ya heye berî çend roja me ji war çêkir wilo em em çîkekê wilo ji depa em wek bermîlekê ji beta em dieliqînin û ew berê pisîkê sax dixistnê û lê dixistin heyat kuştin. Bes îca em ji bedêla. Li pisîkê li pisîkê. Ev adetin Danîmarkî bû. Ev ev adet bû. Yani dibêjin dibêjin û gelekî li heywana miqatene û gelekî yani tadê lê nakin çilo çilo ev adet li cim wan hebûn. Ev berê ji kevin de wilo hebû îca bes çilo dikirin wa jî wa jî wilo nedikir belkî berê hinka wilo kiribû bes nema wilo dikin çilo wilo sûretekî çêdikin ê pisîkê dixin hundirê wê na. Îca me meselen berî çend roja me tiştek wilo çêkir di vî wextê korona de zarok jî hemil mal in gelkî acizî çêdibe me ew anî ew bermîl me danî û sûretek pisîkê xistê şekir gelek şekir û tişt xistinê hatin bi dorê lê dixistin gelkî kêfxweş bûn û çekal xwe dikin çekê wilo xwe dikin sûretê şikilên di meselen çekal çekal xwe dikin û heya li wê lê dixin heya ew ew bermîla ji depa dişkê heya dişkê ji hev dikevê ca em şekra didin wa em ê eydê ê bi taybet hene wilo wek kêkin çûçikin em çê dikin me çêkirin me hinek kirîn me dan wa wilo me me ew kêfxweş kirin hinekî. Teqalîdê Danîmarkî ne li gor teqalîdê Danîmarkî we ev tiştana dikirin. Zarokê wana tikar dikir ber zarokê Danîmarkî ne yan ê Kurdan e? Kurdin, Kurdin, Danîmarkî ne, Ereb in, hemî şiklin. Bes bêtir bêtir tedî amenî kulturî bêtirê me em Kurd in. Bes gelek rengê dijî dihat tên cem me. Em em alîkariyê dikin ji bo hemî zaroka, ji bo her kesî. Em nabêjin ev Kurd e, ev Ereb e ya ev Danmarkî ne. Bi rastî her kes, her kes em ji bo wana dikin û tên em çalakiya dikin ji bo wana. Em wa derdixin bi meselen me heftîkê, heftîkê me 60 zarok me birin heftîkê ser behrê ev ev Danîmarkî perardin me wa da me û em em 20 em 20 evê xwebexş bûn. Ez bi vî tiştî rabûm me ew birin heftîk gelek xweş derbas kirin ji ber di hundir de ne aciz dibin gelkî kêfxweş bûn em wa dibin derê wilo meselen ana me ana me firqak zaroka me çêkin Musîqa Kurdî, reqsê Kurdî em ê debkata çêkin me ana dane hevdû bûne 20 zarokê me ana. Yek mamoste musîqayî û stranvan e Elî Şingalî li vê de ye. Wê ew ê wê ew ê dersê ê muzîkê bidê wa û keçikek jî heye keçikek gelkî şêrîn e Dîlber Şêxo ji Kobanê ye. Bavê wê û birê wê xwehê wê hemil hemil muzîkê dixin û distirin. Mihemed Salih Şêxo ji Kobanê ye ew jî keçikayî Dîlber wê Dîlber û Elî Şingalî wê va zaroka wê fêrî muzîka Kurdî ser tembûrê wê wa fêr bikin em ê tembûra me mêjwar bikirin û wê ser tembûrê wa fêr bikin û ev reqsê kurmancî. Bi rastî ev tişkî gelkî gelkî kêfa wa tê dê û bavê wa jî û kêfa zaroka jî pir tê ku wê muzîkê fêr bibin. Tişkî gelkî Em xweş e. bo zaroka. Belê, belê, belê. Pirsek hatî dibêje Silêman Misewer e. Dibêje ma mewqif dewlet Danîmark min el Kurd bi şekil am. Xwedê Kurdê me Danîmarkî rastî pir ji Kurda hez dikirin. Mişkilê Kurda tune bûn. Mişkilê Kurda tune bûn û Kurd hertim zû karin têkevin mujtema'a de. Zû dîmaj dibin. Bes mero karê bêje vê fetra talî hinekî wilo hinek çêbûne ketine nav nav va hîsabata wilo hinek çêbûne. Piçkî wilo xera dikin ji me re carna. Bes dîsa jî dîsa jî Kurd bêtir yanî bêtir ji Kurda hez dikin yanî Kurd bêtir em dikevin warê xwendinê û dikevin kar û tiştê wilo. Ev bes ev ev fetra vê taliyê piçkîkî xera bûyî yanî piçikekî. Hêvî dikin ku dîs vegere, dîs çê bibe. Belê xelat wergirtin Eysel. Xelatên giyanê te xelat caîze te wergirtin giyan te dikare hinekî ji me re biaxive li ser wan xelatê xwe. Di xelat wergirtin ser ev karê min î xwebexş. Ez kar dikim rastî ez bê bê cudayî. Ez nabêjim ev Kurd ev Ereb e ev ev Danmarkî Pakistanî ye kî mihtacî alîkariyê bê ez alîkariya wan dikim. Û ji ber wilo xelatek salê heye didin divê ê bêtir alîkarî bi xelkê kiribê. Ew ser Facebook çêkirin wextê ser Facebook çêkirin nerîn a min firiya bû 2000 û tiştek got wilo wilo çê nabê ê ji derve jî dengê xwe dane. Got em divê em sindoqa çêkin û giş bên di rojekê di saetekê dengê xwe bidin. Rabû du nefsa rojê çêkirin sindoq danîn û saetek hedidandin. Dîsa dengê min pir bûn. Go ji bo em tehdê nekin li wa em ê bikin du xelat. Yek jê yek jê xelata a a ev beşe ev beşa ji bajarê me a meselen a salê xelata salê ji a bajarê me û yek jî û xelata a alemî kirin a alemî ewa ser Facebook ji ber ji alemê gişî dengê xwe dabûn kirin a alemî û ser ev karî em dikin ji bo xelkê ser vî karî me stand ev karê xwe bexş bi rastî ez ez pir ji vî karî hez dikim û ez di hemî wara kar dikim ez alîkariya xitiyara dikim wek min got ez diçim sûkê tişta ji war tînim derdikevim bi wara alîkariya zaroka dikim a jinê dikim hemî rengî hemî rengî. Şêrgo Berekat dibêje ez dixwazim zarokê xwe pejdarî nav karê we bikim. Hûn li ku li ku bajarî li Danîmarkin dibê hûn li kîjan bajarî dixwaz zarokê xwe tevlî we bikim? Em li Odensa ne, Odensa, Vilsmûsa. Em kêfxweş in, em kêfxweş in em em kêfxweş in zarokê xwe bînin em em gelek tişta bi rastî ji bo zaroka dikin û ji bo jina û û ana ev dê xitiyara me vekirî ev ne ne ji bo jina tenê ye bera nebêjin ji bo jina tenê zilam jî karin bên. Belê belê we We kar di te te gelek awaya dikiriyê di rêxistina gelek rêxistina te kiriyê. Bes we karek kiribû ku ku hûn dibêjin em ê hedr taam em ê bisekinîn em xwarina a zêde belê dikarînekî ji me re wilo biaxive li ser vê van ev tiştê ku we dikir. Ev jî ser Danîmark Tevî di Danîmark Tevî ev ev program çêbûyê cemîk mezin e û em em bisekinînin ev xwarina tê avêtin. Ev mihelat ev dikanê mezin ê piçûk hemû tiştê li cem wa zêde dimînê didin me em diçin tînin û em didin xelkê. Ana ê me ez di tiştê mezin de meselen di serê salê de di eyda de ana ev meha bê taliya me hê du carê me hene mê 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 bela bikin. Ji ber hîn hîn cê me tune. Ez ana ev îdara îdara vê dekê a ev beşek ji vî bajarê me îdara vê de min standî dane me Ji ber bi rastî dîtin karê min ez gelkî kar dikim û kêfa wa ji karê min hat ev dan min ev jî. Em mesela roja taliya me hê taliya me hê em ê herin bi şev piştî berî dikan bigirin wextê ku wê bigirin xelas wê bigirin pênc deq dimînin em em dirin ew tiştê zêde dimînê ji me re hazir dikin didin me Em tînin, em gişî ji hev cuda dikin her tiştek fêkî li alîkî, şînkayî li alîkî, goşt li alîkî. Ser Facebook sefhê me hene me vekirine. Em dibêjin va filan rojê em ê em ê tişta belav bikin. Û her yek bixwaze wê dilekî ji me re bişîne. Wê dil bişînin heya roja wê na berî wê bi rokê em ê ca wext bidin wa. Em ê bêjin bi nava ev nav wê filan wextê bê ji ber koronayê em naxwazin giş bên têkevin nav hev, em wext didin wan. Meselen saet di do wê ev bê saet di do pênc deqiyek dibê, di do deh deqiyek dibê em bi dorê ji wa datînin ji war datînin. Her kê tên tiştê dixwazin ew ji xwe li ser kêfa xwe dineqînin. Em spîrto û lapka jî datînin ji bo korona. Tên ser kêfa xwe ji xwe re dibin û. Kîsê xwe dadigirin û dibin. Em bê bê yanî wek ev jî alîkarî ev jî cem we. Ev jî alîkarî gelek hene perê wa têra wa nakin heyata liya me heye bi rastî kêfxweş dibin. Wekî dijî meselen ana ev meha çû aylak ku perê wa nemabûn perê wa vê mehê tune bûn cîk heye ew jî wek em şixulê me yê bes êwa herove kiriyê ji ber cêwa heye ana em jî li cîkî digerin gicê me çêbû wê ev kar bibê hero em ê hero alîkariyê bidin. Rojane. Ez çûm bi war axivî min got aylak hene berê wa tune li vê mehê tevî. Em her ev keçikê me ev em xwehê ev cemîya me nî a xweha. Me em çend hev ji wê me xwe dan me xwe da hev her her heftiyê carekî me çû ji war kertonek tije fêkî û goşt û her tişt her tiştê ji war lazim. Me em ji war tînin her heftiyê va a talî berî du roja bû me dawa me pere jî em pere jî didin hev du carna meselen perê wa tune bûn kiriya xwe nî xanî bidin av û kehreba xwe bidin me herkê ê 20 kron ê 50 kron ê 100 kron me ew jî da hevdû min çû ji war zeyt û ard û tiştê tiştê wilo ê esasî me ew jî kirî bir ji war. Bi rastî li vir ez dixwazim gelkî gelkî spasiya Necla Remo bikim. Ew destê wê bi ê min re yê. Ez çi dikim bi rastî karekî gelkî baş em her du bi hev re dikin. Ez gelkî gelkî spasiya wê dikim. Rêz û silav ji bo wê, rêz û silav ji bo wê û çi kesê ku alîkar be û û karê hûn dikin bi rastî cê pîrozbahiyê û cê kêfxweşiyê yê. Belê temaşevanên hêja em kêfxweş in ku bi silavê we û ku hûn berdewam in bi me re cê kêfxweşiyê yê. Bi rastî berdewamiya we bi me re ew Em karin bêjin cihê serkeftina me yê di bernameya me de ji ber ku em kêfxweş in kes in li me guhdar bikin û em em li ser jiyana jineke çalakvanî Kurd em îro disekinin û li ser kar û xebata wê û gogê çawa karibû alîkarî bi miletê xwe re bike çawa ku hîn alîkar e Danîmark bi kesên penaber e, bi Kurdê me re. Belê Şêrgo Berekat dibêje em li bajarê, ez ê nav bêjim bi Danîmarkî bêhtir tu zani. Em li bajarê Ferdêr Ferdêrsiyan e dijîn. Çawa em ê têkiliyê tev tev we bikin? Çawa em ê têkiliyê tev çawa hûn ê damistanê bi hev dikin? Belkî bêhtir te bajar nas kir. Nêzîkî me ye. Saet 50 kîlometre. Karê va ser sefha Facebook heyî Messenger karê ji min bişînê karê ji min binivîsînê. Ji min binivîsînê û ez ê kêfxweş bim. Sefha te bi navê Eysel Hacî ye. Eysel Hacî. Danîmarkî, bi Danîmarkî danîne, ne bi Kurdî daniye. Silav û rêz mamoste Xalid Cemîl Mihemed gelekî bi xêr go îro hûn jî me temaşe dikin cê kêfxweşiyê yê belê. Gelkî gelkî kêfxweş im bi teva û gine gine teva belê temaşevana teva bibûrin navê mamoste Xalid belkî hat ser ekranê bi hemû temaşevana em kêfxweş in go îro mer berdewam in. Silav û rêz ji we teva re. Silav û rêzê min jî ji teva re bi rastî em em bi wa em bi we bi we teva em vî karî karin bêtir berdewam bikin. Wextê gi bi me re alîkar bin wilo carna wilo spasiya karê me ro dikin me ro bêtir me ro bêtir didê me ro bêtir dikê. Me ro dibînî bê çiqa Belê dema tu bînî guhdan heye wek dibêje min bi erebî dibêje manewiyatê me bilind dibin. Moralê me bilind dibin. Tiştê gelekî xweş e dema tu bibîni spasîk hebe li hember we qey keda gogê hûn dikin û hûn hûn karin bi tenê bi tenê di welatekî xerîb de hûn karin alîkar bin bi miletê xwe re bi rastî tiştê cê pîrozbahiyê yê cekê xweşiyê yê. Belê te tu wek alîkar bi kesên penaberî ku hatin Danîmark ê vê dawê piştî vê ev koçberiya ku çêbûn çi karibûn alîkar bin bi wan kesê ê Kurdê me yê ê Kurdistana me yê Rojava ku hatin? Bi rastî em em ji ew ji berê jî em gelkî em alîkar bûn bi wan. Carna ez û bavê roj em me lê dixist em diçûn çend bajarî ji bo bes em binerin bê çi penaber hene ê me. Kurdê me hene li wir ya na? Me watanî malê, me reqemê telîfonê xwe dawa, me digot werin çi ji wer lazim bê. Xwedê dihatin çi lazim dibû me texsîr nedikir ji war. Û ê vê taliyê jî bi rastî bi taybet me gelek alîkarî kir. Her tim jî heya di fêrî ziman dibin telîfonê min bi wan re ne ez dibê nîvê şevê bê berê sibê bê biro bê kengî bê ji min bikin çi lazimî hebê em ji war em dirin belediyê tercemê bi war dikin dirim misteşfa cem zehmetiya ziman bêhtir heye zehmetiya ziman bêhtir heye gelek zehmetiya wa heye mektûbê wa tên berê ji mir tanîn ana em go nehewcî hûn bînin ji mir sûret bigirin bişînin ez ê ji war bixwînim mektûba xwe ji mir sûret digirin dişînin ka ev çi mektûb e ez ji war dibêjim bê çi mektûb e çi ji wa xwestine kaxetê wa ji war dadigirin û ana ev me xistiyê programê xwe em ê bikin heftiyê carek jî heftiyê carek em ê alîkariya va xelka bikin ev ê ziman ji war zehmet e kaxetê xwe nikarin dagirin em ê alîkariya wa bikin ana me xistî programê xwe ji îca pê de piştî korona piçkî baş bû we de em ê bikin her heftiyê carek înşellah em ê bêtir alîkarî bikin. Em hêvî ne gelekî Bi rastî ev cê menî du cî hebû me watanî cê xwe ev cê menî cê kevin cê firaxê firaxê em difiroşin me digot ka çi firax jî ji wer lazim bin hûn ê ji xwe re bibin belaş ji xwe re dibirin çi Firax bana çek ji bo zarokê wa tişta me dida wa em yanî me texsîr nekiriye. Em didin wa jî min dibê heya pera bidin we û heya hûn karîbin ji xwe re bikirin. Belê. Pirsek hatiye Dildar Keleş dibêje لماذا لا تطلبون المساعدة من الدولة لإنشاء مركز لكم وأنتم تقومون بإدارته ففي ألمانيا هكذا يفعلون. Dibêjin ji bo çi hûn ji xwe navendekê li wir çênakin û hûn rêveberiya wê bikin li Almanya ana em em vî karî vî karî ê li Almanya wilo dikin. Ew bi xwe didin me cî ana cê me heye cîk cê me heye bes ev cî hinkî pere jêr lazim in ne cîk wilo tu bêjê ji alî sihetê wilo baş e em nikarin tê dibimînin. Em divên pera jî hinkî her meh bidin. Çikî ji me re zehmet e, me ana cî xwestiyê. Me xwestiyê gicîk ji bo me hebê em hertim tê de bin. Ew jî ji ber hingî tiştê me gelek in. Gelek tişt in ez dixwazim gişî bikim yek di merkezekê de yanî. Her tiştê ez dikim ji heme alî ê ixtiyara zaroka, ê jina, eva xwarinê heme em bikin di ciyekî de. Ew jî ciyek mezin divê jêr û beledî dixwazê bidê me ne ginaxwazê bes hîn ew cî bi dest wa neketiye ji ber em dixwazin em dixwazin di cê me de bê di vî perçî de bê di gelkî nêzîkî me bê ji ber wilo ana li bende ciyek xitiyara heye wê wê hinkî wê hinkî xera bikin dibêjin belkî em li wir bidin we em binarin em em bi hêvî gicî kulo bidin me. Hevala me Evîn Brehîm şandî dibêje rêz û silav ji bo te Evîn. مباركة جهودكم مدام ايسل ملاحظة متى ستخرج المنظمات الحقوقية من مجال العمل الجماعي السطحي بالنسبة للمشاكل التي تواجهها المرأة وتبدأ معالجتها أو مواجهتها بشكل أعمق بمعنى متى وكيف ستصبح هذه المنظمات أكثر من جسر بين العنف الذي تتعرض له المرأة وبين الجهات القانونية المختصة؟ Pirsa Evîn. Jêr bêjim ana em wilo bûne. Ana îca em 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 dikevin warê em çilo alîkariyê bikin û em bikin îca em dikin rastî. Ana wezîr bi xwe wezîr bi xwe ê îndîmac xwedayî pişta me û ev cemîya me milyonek û tiştik da vê cemîyê. Ev cemîya a cemîya a em dibê a xuha a xuha exewat ضد العنف والرقابة الجماعية yani a çavderî li ser jinê û zordarî. Ana ka milyon tiştik dayî ji bo em bi vî karî rabin û bi rastî gelek ji ê perleman ana xwedani pişta me û dibêjin çi alîkarî ji wer lazim bê em em texsîr nakin û dikin. Heya niha yanî ev bû gelek gelek mihamî ji war girtine waxistine xaniya yanî gelek tişt kirine. Ana ev tişkî neh destpêka wê yanî alîkariyê cihana dikin. Bi vî rengî Gelekî baş e. Rêz û silav mamoste Xalid Cemîl Mihemed ez karim bêjim mamostê mî zimanê Kurdî yê ê ku ez fêr kirime bi zimanê Kurdî yê ez gelekî rêzgirtinê jêr digirim dibêje xwişka min Eysel Hacî çalak çalak û cihê serbilindayiyê ye xwişka min Yisra jî çalakiyê Çavkaniya çalakbûnê ye. Gelekî spas mamoste Xalid, gelek silav û rêzê me ji te re hene û ji hemû temaşevanan re hene û bi hemû kesê ku îro li me li me temaşe dikin û me re peşdar in. Belê Eysel em ê bên li ser te bawernameyê diplom standiyê bi tu çawa karibe alîkariyê bi nexweşan re bike ji ew kesê ku nexweşiyên ê ê nefsî bi war e. Te te çi karîbû bike di vî warî de? Ev wilo wek korsek bû, wilo xwendinek bû em çûnê me diplom stand bê çilo em karin alîkariya nexweşa bikin. Ev kesê menî hatine ji bêtir em karin bêjin bêtir ê Sûrî yanî ne bes Kurd tenê ê Sûrî tevî Ereb hene, Kurd hene. Piştî dua di wî wextî derbas bûn di wê herbê de gelek tiştê nefsî war çêbûne. Li vir gelkî çûne çûne cem textora çûne misteşfa gelek mane alîkariya wa kirine gihane wek dibêjê cîhekî nema karin zêdetir alî wa bikin ji xeynî wilo. Îca ew ew didin me wa nexweşa em em îca wan çilo yanî em ê bi war derkevin em ê wa bibin ciya Em ê binerin em bêjin zilam e dixwaze cîk çilo derkevê cîk çilo wê derkevê meselen herê nadîkê herê komelakê ya alîkarî ji war lazim e ji bo ziman ana di duwê me hene yek jê zilam e ew jî ê Sûrî ye Ereb e gelek tişt hatine serî wî, zarokê wî hatine kuştin, gelek tişt hatine serî wî. Nikarê derkevê, naxwazê kes hevalî tune yê. Ez derman jêr dixwazim carê. Ev jî ev jî xwebexş e. Ev jî em spera ser nastînin. Carna belkî wilo wek hedîkê bidin me. Ez dermana jêr dixwazim, gi dermanî xelas dibin. Ez wextê textora jêr dixwazim. Canas dibê wer va elciyekî me, wer wê de ji xwe re hinek xelk hene, kes hene ji bo bêhna te derkevê, wer qehwakê çayekê vex. Ya tu bixwazê derkevê derekê ez karim bi te re bêm. Meselen li belediyê jêr wextik lazim bê ez jêr wext dixwazim. Carna herê seydelîkê ya cem textorekî kes tine bê telefona min dikê ez bi war diştexlim bê çi jêr lazim e. Alîkariya wilo min dikin. Ana jinek heye, jinek heye Kurd e. Ew jî gelekî serê wê hatiye, ew jî gelek ezibî ye û nexweş maye û nema karin jêr çare, çare nema jêr dibînin. Ew jî ez ana ez ê alî wê bikim ji niha û pê de. Ez ê wê bînim cê me hene, gelek cê me hene, çalakiyê me hene. Ez ê wê derxînim va tişta, ez ê zarokê yê bînim va tişta. Ez ê bihêlim wilo gijiyana yê piçkî bê guhertin, gijiyan pê xweş bibê. Derkevê ji hundir. Em dixwazin bes em wa derxînin, em wa têxin nav xelkê de, ji ber dûrî xelkê ketine, ji ber ji ber nexweşiyê xwe, ji ber tiştê serpêhatiyê wa û dûrî xelkê ketine. Bi vî rengî em karin wilo wa derxînin, wa têxin nav xelkê. Ana di duwê min wilo hene rastî em vê alîkariyê bi war dikin. Belê. Hinekî şehnê me me gihand cî bibûre. Belê pirsek hatî dibêje Şêrgo Berekat dibêje pirsek karê we tenê li bajarekî ye an li ser asta Danîmark tevî ye? Ev karê me a rêxistina me nî roja sor a xêrxwazî ev li Danîmark tevî û li alemê tevî ye. Bes a me nî kulturî a roja sor a kulturî evaya bes li vir li cem me yê. Ji ber ku ev çalakiyên dikin kes ji bajar dir belkî zehmet e nikarin bên. Û a me nî a me nî alîkariya jinê Ev xwe xwe didê Enfulo ev li ser Danîmark tevî rastî. Ser a Danîmark tevî. Em karin li heme bajarê Danîmarka alîkariyê. Belê. We grûpê ê ixtiyara çêkirin. Grûp ya glûp te got? Em jêr dibê klûp. Klûp, bi Danîmarkî tu dibêje. Erê, yanî dikarê bê komele, wek komele. Aha, wek rêxistina komele, belê, belê. Ha, me çêkir mixabin bû korona gelek zehmetî ketêyê. Meselen me carekî xwarin çêkir û korona bû nikarîbûn bên xwarin ji xwe re bibin ya me dixwest em bi hev re bixwin. Çê nebû me bir malê wa. Xitiyar in me herkê em ê em ê xwebexş ew jinê bi min re kar dikin. Her yek tirimbêlê xwe birin ji mala re ji evê xitiyar re xwarin. Ana me me xwestiyê em gelek em ji wa wa derxînin carê em cîkî cîk me hebê ana cîk li medresakê danime medresak cem mala me yê em ê heftiyê du carî em ê bi wan rûnin em ê wa bînin bi war bixwin bi war lîstikna bilîzin wa derxînin bi war bimeşin ya carekî meselen şemî yekşemê etleyê em wa derxînin cîk xweş em vî tiştî dikin bi warê ew tiştê desta meselen em çêkin bi hev re wek wek evê pîrek meselen jin karin gelek tiştê desta çêkin tiştê wilo hirî ma hirî wilo zilam karin gelek tiştê di çêkin tiştin hene ana me xwestin mê bixwazin ji bo zaroka û ji bo mezina em karin bînin em wê wilo bibin mero bikê sûret bi morîka meselen Berê me do keneve, me do keneva jêrine, berê dibistanê me de me çêkirin ew morîkana û pelkana. Morîka çêkin, karim desta çêkin. Meselen zilam zarok karin hungulîska wilo wek têlin morîkin tiştê wilo hungulîska çêkin tiştê wilo. Rastî ana me programê me tijeyî û gelek tiştê baş in. Bes hema piçkî ev korona siviktir bibê. Bi rastî karê we cê pîrozbahiyê û cê rêzgirtinê yê dîsa dibêjim ku jinê Kurd li ku bin karin xwe bi cî bikin û karin kar û xebatê bikin karin rola xwe bilîzin û em serbilind in bi vî tiştî bi rastî dema ku em dibînin jina Kurd kare li hemû deveran û di hemû çanda de kare gava bavêje. Belê Eysel em nêzîkî dawiya bernameya xwe dibin. Gotina te dawî, tu karibî ji gotinek dawî li cem te hebe? Ez hêvîdar im ge ev korona herê û ji ser me teva. Miletê me jî piçkî piçkî wedayê wa baş bibê. Em em bêtir karîbin herin cem hev, em hevdû bibînin, em bên cem we Hilêliyê bibînim. Ez ez axa wê axa wê maç dikim. Me gelkî bêriya we kiriye û ez gelkî gelkî spasiya we dikim ê ser vî programî kar kirine û ev temaşevan tev tev û bi rastî ne bi miletê me bê yani ne bi vî miletî bê ez pêş nakevim. Ez her ew her ew min xurt dikin bi gotinê wa û tiştê wa û bêtir min xurt dikin ez bi wa pêş dikevim rastî. Ez gelkî gelkî spasiya we teva dikim û a temaşevana û ê gi mer û ê gi nivisînin ê gi ê gi dûra bibînin program ez spasiya teva dikim û silavê min ji we teva re hene û bes ez bêm we bibînim Hilêliyê bibînim, Qamişlo bibînim. Ev bi rastî bûye hesret ji min re. Em hêvî dikin ku ez te her du li Hilêliyê hevdu bibînin. Ew li Qelaçê Hilêliyê û li wê daristana ku çê dikin. Em em her du li wir hevdu bibînin û em biletê xwe li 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 hemû deverî bibînin. Belê em gelekî kêfxweş bûn ku îro tu bi me re bû. Em gelekî kêfxweş bûn ku îro temaşevan bi me re berdewam bûn. Bi rastî ew hewldana millet ji mero re ew bengeha mero ne bi rastî ku ew bengeha a xurt in ku wê karibe li ser wê gava bavêje. Bi rastî cihê kêfxweşiyê dema ku dîsa ez bêjim ku jina Kurd em bibînin ku xwedî kar û xebat e û çalak e di hemû deveran de û tim bîr û baweriyê wê li cî ne û ku tim miletê wê di dilê wê de ye. Û ti carî miletê xwe ji bîr nake û kêşa miletê xwe ji bîr nake û û xaka welatê xwe ji bîr nake. Em gelekî xweş hebim heya ez hebim ez ê alîkarî alîkar bim ji bo miletê xwe. Gelekî spas, gelekî spas. Em gelekî spasiya te dikin û spasiyekî taybet ji bo hevalê me kontrolê mamoste Xurşîd Elewî û mamoste Fedwa Husên got îro ew jî me re bûn di kontrolê de bi rastî ew jî karê wan cê pîrozbahiyê ye û cê spasiyê ye û temaşevanên hêja em gelekî kêfxweş bûn ku hûn îro bi me re berdewam bûn û hûn bi me re bûn. Hêviya me ew ê ku em ji niha û xelekek din ji bernameya me ya rûpelên jiyanê ku hûn hêviya me bin em ê bi we re bin di piştî em karin bêjin di heftiyekî din em bi we re bin gi derfet hebe ku tune be em ê bimînin yan dû dijber adar li ber deryayê û avdar gelekî çalakî wê tê dihebin. Em kêfxweş bûn bi we re û em gelekî spasiya we dikin, em spasiya mêvana xwe hêja dikin û şeva we teva ma xweş. Şev xweş, spas.